Ev wêneyê şewata zarokekî li ser bingeha ku ku ji Kerta Xezayê ye di encama êrîşeke Îsraîlê de şewitiye. Lê ew nûçe sexte ne. Di rastiyê de ev Mihemedê Serêkaniyê ye. Di êrîşa Tirkiyê ser Serêkaniyê di 2019 de birîndar bûye. Temenên wî niha 14 salî ye. Di êrîşa Tirkiyê ser bajarê Serêkaniyê di sala 2019 de 10 salî bi fosfora spî 50% ji bedena wî şewitî. Û Serêkaniyê te dît şer çêbû, em ji şer em wê çaxê bi derba kîmawî Erdogan kîmawî avêt, ez di kîmawî de şewitîm. Canê min giş şewitî û dû re em hatin Hesekê. Mihemed di dema êrîşa Tirkiyê de tevî malbata xwe derbiderî Til Temirê dibe û ji wê derê tê veguhestin Herêma Kurdistana Iraqê. Paşre ji bo dermankirinê tê şandin Ferensayê ku li wir heşt mehan hate dermankirin. Mihemed tevî malbata xwe li kampa Serê Kaniyê li Rojhilatî Hesekê dimîne piştî dermankirina wî li Ferensayê. Hêviya wî ew e ku şer bi dawî bibe û vegerin warê xwe bi aramî bijîn. Em dixwazin em Kurd jiyaneke normal bijîn, jiyaneke baş û ti şer nemîne. Dewleta Tirk li Serê Kaniyê ketî Sûrî ji beledê me derkeve û jiyaneke normal bijîn. Şer çênebe, şer rabe ji orta me. Wêneyê Mihemed di dema êrîşa Tirkiyê de yek ji dîmen wêneyên herî bi bandor bûn di şerê Sûriyê de û gelek caran di nûçeyên sexte de tên bikaranîn. Lê rastiya wê jî ev e ku Mihemedê Kurd e û di êrîşa Tirkiyê ya sala 2019 de birîndar bûye. Zana Umer, Dengê Amerîka, Kampa Serêkaniyê, Hesekê.